şapemeni oraya geçtire. Şer u pevçunen liroklarda navin entenjin jiber ku bu avay ki pir ciddi liser peşaroja Kurdan u Türkiye tehdit dikir pevajoya kupar bu daxuyani sero komar sero ki geçti MHP Devlet Bahçeli u Reyber Abdullah Öcalan hatı bu despekirin u de 27 Sibata 2025 da be banga Reyber Abdullah Öcalan açtı u civaka demokratik ra bu xwediyê nasnameyekê di qonaqekê pir girîng û kritik da derbas dibe. Di nav heştmeyên borî da weke aliyê Kurd me li ser bingehê banga açtî û civaka demokratîk gavên mezin enkasî dîrokî girîngin avêt. Ji bo dorhêlekê aram û rihetiya nîqaşê bêava kirin hema piştî bangê di roja yekê adarê da me agirbest îlan kir. Li ser bingehê bi rêbazên guncav ên arêstekirina Rêber Abdullah Öcalan di nav dîroka 5 Gulanê da me Kongreya Dazemîn a PKK kom kir me biryarên hebûna rêxistiniya PKK û bidawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî girt û li van biryaran me ev yek zêde kir. Vana ancak rast û rast bi rêvebirina Rêber Abdullah Öcalan dikare pratize bibe. Piştî du mehan roja 11 Tîrmeyê jî li ser bingehê banga bi dîmen a Rêber Abdullah Öcalan di rêveberiya hevseroka Konseya Rêveber a KCK besê hozat te gruba açtî û civaka demokratîk a jî sih kesan pêk dihat ji bo biryara bidawîkirina têkoşîna çekdarî bi merasimekî kûçekên xweşewîtan din di pratikê da helwesta me ya bi biryar û net nîşanda. Di bin pêşangeya Rêber Abdullah Öcalan û PKK da ev gavên dîrokiyên aliyê Kurd avêtine bi Kur'anî bandor li ser dorhêla siyasî û civakî ya Tirkiye kir. Li ser bingeha açtî û demokratîk bûyînê ruh û îradeyekê nû derxistolê. Ji bo açtî, demokrasî û azadiyê ev helwesta bi wêrek û fedakar a Kurdan li nava Tirkiye û derveyê wê di plana giştî da timî bi ecibandinê hat pêşwazî kirin. Rûxmê hemû nêzîkatiyên nebesiyên tên jîn Rêber Abdullah Öcalan û Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo talûkeyên her ku diçe li ser Tirkiye û Kurdan giran dibe berteref bike û ji bo hîmê pêşerojekê bi sedan salan a jiyana azad, demokratîk, xuşk û biratiyê dayîne bi armanca pêvajoya açtî û civaka demokratîk bigîne qonaqekê duyemîn hewl dide gavên pratik ên nû yên pêşî lê vedike bavêje. Li ser vî esasî li ser bingehê biryarên Kongreya Dazdemîn ku pîlan kiriye em hemû hêzên xwe yên li nav sînorên Tirkiyeyê li cihên ku rîska pevçûnê çê dike û rê li ber provokasyonên muhtemel vedike ji bo pêkanîna vekişandina li qadên parastina medyayê li ser erêkirina Rêber Abdullah Öcalan jî em pêk tînin. Beşek ji grubên gihîştine qadên parastina medyayê vêgavê li vê derê ne û bi xwe beşdarî vê daxuyanî dibin. Her wiha li qadên sînor jî li cihên ku rîska pevçûnê lê heye û mevziyên ku ew ê rê li ber provokasyonên muhtemel vekê jî tedbîrên serarastkirinê yên wekê ve tên girtin. Bêguman ev gavên ku em davêjin asla ya bandorê ew ê pratik nîşan bide. Ancak ev gavên pratikî yên em davêjin jî di pêkanîna biryarên Kongreya Dazdemîn a PKK da carekî din helwesta me ya bi biryar û net nîşan dide. Pir eşkerê ku em girêdayê biryarên Kongreya Dazdemînin û di pêkanîna wê da em bi biryarin. Lê ji bo vana bên pratîze kirin jî dîsa li ser bingehê biryarên Kongreya Dazdemîn a PKK girtine nêzîkatiyên siyasî û hukukî yên pêvajo ferz dikin bêyî ku bi derengî bikeve dibe bên nîşandan. Di vê çarçoveyê da huquqa veguhez a taybet ji bo PKK divê esas vegirtin ji bo beşdarî siyaseta demokratîk bibe qanûnên entegrasyona demokratîk û azadiyê yên pêwîst bêyî ku bi derengî bikeve derkevin. Weke davîn banga me di serî da ji bo jin û ciwanan ji bo hemû gelên me ye. Pêvajo ne ew pêvajoyê ku ji hinekan hin tiştan hêvî bikin. Pêvajo ew pêvajoyê ku bi têkoşîna rêxistin kirî, avakirin û qezançkirina jiyana azad û demokratîk e. Wê wextê her kesin ku xwe di nava vê jiyanê da dibînin ji bo serkeftinê pêvajoya açtî û civaka demokratîk di asta seferberiyê de divê tê bikoşin. Manîfestoya açtî û civaka demokratîk teqez ew ê bigîje serkeftinê. 26 Cotmeha 2025 rêveberiya tevgerê.